Hikûmeta Tirkiyeyê jaliyekê ve li ser dirêjkirina rewşa awarte nîqaşan dike, jaliyekê din ve jî li ser referanduma serokatiya ku rêveberiya Tirkiye bike ve merheleyek nû nîqaşan dike. Ji rewşa awarte vir ve gelek kes hatin girtin. Hevserok û parlamenterên Partiya Demokratîk ya Gelan û herî dawîn jî hevşaredarê bajarê Meziniyê Mêrdînê Ahmet Türk ku bi têkoşîna xwe ya azadiyê tê zanîn hate girtin. Gengeşiyên di navbera Parlamentoya Ewropayê û Tirkiyeyê de didomin. Her wiha Serokkomarê Tirkiye li Stenbolê daxaftinek xwe de gazincên xwe li Parlamentoya Ewropayê kir û got hey Parlamentoya Ewropayê gelo hûn ferq dikin ku hûn alîkariya terorî dikin. Wî got ma PKK nerêxistinekî terorî bû ku hûn çawa dikarin îro biryareke wiha bistînin. Türkiye di nava şerê Rojhilata Navîn de li dervê komisyonê ma û şîdeta xwe ya navxwayî jî her roj zêdetir kir. Ji aliyekê beşdarî azadbûna Musulê nebû, ji aliyekê din ve jî operasyonên li ser Rojava dan dest pê kirin. Erdogan di vî warê de got em têkoşîna xwe ya bi terorîstên FETÖ û PKK re bênavber didomînin. Bi PYD û YPG re bênavber hemû têkoşîna xwe berdewam dikin. Her wiha li gor îddiayê ku du şîrketên Almanî biryara ambargoya çekan dane û êdî çekan nadin Tirkiyeyê. Di heman demê de du leşkerên Türk li Sûriyeyê di encama operasyonekî ezmenî de hatin kuştin. Nîqaşê kiryarê wî jî didomin. Erdogan dibêje Parlamentoya Ewropayê biryar sendiye lê ev çi ye? Dibêjin li Tirkiyeyê rewşa awarte heye. Gelekî tund diçin ser terorîstan, kesên têkildarê terorê ne ji wezîfeyê xwe tên stendin. Anêna cezeya dervekirinê jî tê nîqaş kirin. Li ser medyayê astengî heye. Ji heftê du şertên serbestiya vîzeyê heft şert nehatine çêkirin. Ji bo pîşesaziya parastinê çekan didin û êdî ambargoyê dênin ser Tirkiyeyê. Ji aliyê din ve jî Serokkomarê Tirkiye Binalî Yıldırım bersiva Parlamentoya Ewropayê dide û dibêje Parlamentoya Ewropayê bi vê biryarê xwe biçûk dike. Hêjeyê gotinê ku Tirkiye hem di nava karên navxweyî hem jî derve de gavên tund davêje. Ev yek jî di seranserê cîhanê dibe sedema rexneyên polîtîkayên Tirkiyeyê. Bi polîtîkayên şaş rêya demokrasî tê girtin û rewşa Tirkiyeyê xerabtir dibe. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, İstanbul.